Bisekine. Xelîl ez qurbana masûlkeyê te me bisekine. Wellahî tu yek tişeke dî bavêjî wê kêm aqilê mehla Seyîda wê wî aqilê mayî jî bavêjî. Muxtar! Xelîl ez qurbana te me. Fezayîya li bavê wî daya. Çi? Uzayliya li bavê wî daya. Li Xeyredînê Eyara? Erê. Uzaylî çima li Xeyredînê Eyara bidin ya? Qûna wa xweliya. Wan şer da dest pê kirin. Aliyê xwe bigire. An em an ew! Hawara min bi Şêx Ilmaz Elevdîn û Elon Musk got tofaneke li gêrestêrka wan rake û ew ufo û mufokê wan li newala Marsê bikeve xwarê. Ecê! Ev roja te ya dawî ye! Ecê! Te biko te diyayê got qoliyê me yardimê bide uzayliya te ji yek za Xuranî re nestan. Erê wallah! Sinem kiçka gundiya, kinika fendiya, kinika fendiya, wî kirasê mexsiya, wî kirasê mexsiya. Wezîr Mistefa! Tu bi xêr hatî qenca bî. Qenca bê ev uzaylikê te li ku man? Em ê heta kengî bisekinin? Çi bû berxêm? Ev tu çi dibêjî kurê xavê? Çi dikî lan? Hazarat kim law? Qenca mehela Seyda dayê hev hatine te te nedîtin te leyî da. Ev kî ne law? Xalê Cemîl û keça xwe li qeş terewî hatin. Terewî çi law ma Remezan e? Na xwe kî ne? Wallah nizanim. Ev der mehla Seyda ye. A.